Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Muddesir de Rabbê Alemê di ayetê derbasbûyî de hinek emir ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re gotin. Înşallah Em ê îro di vê mijarê de tefsîra Sûrê Muddesir em ê bidomînin. Ka em ê guh bidine Rebbê xwe, Rebbê me ji me re çi dibêje û ji me çi dixwaze. Malûm e ewan ayetê derbasbûyî Rebbê Alemê ji me re behsa hinek mesela kir. Xisûsen xîtaba wî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re bû. Ku ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re got, Go qum feenzîr, Ey Muhammed aleyhîsselam rabe û însana şiyar bike. Îdî di van ayetê ku vêga em ê bixwînin, Rebbê alemê ewan însanê bêbawer şiyar dike. Wan ditirsîne. Eger guh nedine vê şiyariya Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam, ew ecêba giran ku ew ê bi ser wan de were, Rebbê Alemê behsa wê dike. Bi van ayetê han Rebbê Alemê van însanê bêbawer tehdît dike û dibêje, Estaizu billah, Feîza nuqira fîn-naqûrî. Rebbê Alemê dibêje, Gava ku di sûrê de bê pifkirin, sûr. Malûm e di vir de di gelek ayetê Quran de Quranê de Rebbê Alemê gotiye Feîza nufixa fîs-sûrî. Di vir de jî hatiye gotin Feîza nuqira fîn-naqûrî. Êdî malûm e naqûr jî û sûr jî eynî tişt in. Lê belê wiha em bêjin ferqeke wisa biçûk navbeyna wan de heye. Ferqeke biçûk navbeyna wan de heye. Weke em bêjin yanî dema ku lefzê naqûrê tê em bêjin zikirkirin weke tu bi şidet lêxî ew mane jî jê derdikeve. Yanî malûm e tu carna tu pifî tiştekî dikî wisa em bêjin ew jî pif e lê belê tu bi şidet û bi tirs dema ku em bêjin dengekî wisa bi tirs jê derkeve ev jî pifkirin e. Îja ev naqûr ev mana di dua jê derdikeve. Ji bo vê yekê Rebbê Alemê temamê Quranê de di vir de bi tenê Di gelek ayeta de Rebbê Alemê dibêje feîza nufixa fis-sûrî lê belê feîza nuqira fin-naqûrî di Qur'ana pîroz de bi tenê di sûrê Muddesir di ayeta 80 de derbas dibe. Êdî malûm e pifkirina sûrê dema ku qiyamet ew ê rabe, malûm e çar milyaketê mezin hene, yek ji van jî Îsrafîl aleyhîsselam e. Azraîl, Cebraîl, Mîkaîl û Îsrafîl. Îca Îsrafîl ew milyaketê ku yanî ji bo rabûna qiyametê pifî sûrê dike, ew milyaket navê wî Îsrafîl e. Îca Îsrafîl aleyhîsselam dema ku pif dike sûrê, malûm e du cara pif dike sûrê, cara yekemîn qiyamet radibe. Cara di dua jî temamê însana sax dibin. Îdî gelo di vê ayeta han de ku derbas dibe, meqsed ji vê pifkirina sûrê gelo Ew pifa ku ji bo rabûna qiyametê ye yan ew pifa ku ji bo ku însan ji qebrê xwe derkevin, em bêjin sax bibin, ewan hestiyê ku riziyayî ne careke dî em bêjin ruh were pifkirin nav wan de. Em bêjin can bikeve wanekê de gelo ew ew pifkirine. Êdî malûm e di vir de alimê Îslamê her du ray jî ecibandine. Gotine gotine dibe ku ew mana pifkirina yekem ku ji bo rabûna qiyametê Terî Rabbî alem bi îza îza zulzîletil ardu zîlzaleha dibêje dema dema ku erd wisa diheje behsa wê tê kirin û el qarîa sûrê qarîa û haqa falan yanî ew pifa yekemîn ew pife yan jî gotine mana diduwa jî yanî mana pifa diduwa ku Temamê însana ew ê sax bin roja mehşerê, roja eresatê. Gotin ew mane jî jê derdikeve. Em bi çi fêm dikin? Înşallah ayeta pey de dema ku em vê ayetê em îrtîbata wê nakê, em girêdayîna wê nakê di ayeta pey de ku em dikin ku dibêje ji bo kafira rojeke giran e, ha em ji wê fêm dikin ku ev nakê pifa diduwa ye. Êdî Fexreddînê Razî di vir de got ku îja feîza nufixa fîn naqûrî feîza nuqira fîn naqûrî fe di wir de zimanê erebî de ev faya sebebiyê ye. Sebebiyê ye. Yanî yani ey Muhammed aleyhisselam Di ayeta Rab belê de Rabbi Rabbi alem got we li rabbike fasbîr. Ji bo Rabbê xwe sebir bike fe yanî fe yanî ji bo çi jî? Ji ber ku yanî tu mehzûn nebe. Tu ev zalimê hanekê ku vê teedeyê û eziyetê têne serê te û Mislimana bere nebêjin yanî tu cirmeke vê tune ye. Fe, Feîza nuqira fînnaqûrî, dema qiyamet rabû. Ha wê hingê ew ê bibînin. Ji bo vê sebebê, ey Muhammed, tu û mumina win mehzûn nebin, win sist nebin, win ber nekevin. Rebbê alemê ew ê heyfa we ji wan zalima bi şiddet ew ê bistîne. Rebbê Alemê Zuntiqam e ku Rebbê Alemê dibêje di Qur'ana Kerîm de ew ew ji wan însana em bêjin heyfa însanê mezlûm dihêle rojeke wiha go ku çavê însana jiyê wisa dipekin di wan de kê texîr rojeke wiha giran dike bere ew zalim ew kafir ew bêbawer Nebêjin ku wele Rebbê Alemê haşa tiştekî bi me nake, belê ew ê bike. Îca ew roja ku tê pifkirin sûrê, fedhalike, ha ew roj. Fedhalike yewmeîzîn yewmun esîr, ha ew roj rojeke zor û zehmet e. Rojeke zehmet e Rebbê Alemê hafza me û we temaşevanên hêja, we guhdarên hêja û temamê mumina ji wê roja giran bike û Rebbê Alemê wê rojê ji me re hêsan bike înşallah. Dibêje yewmeîzîn, yewmeîzîn yewmun esîr. Yewmeîzîn yanî ew roj, yew yewmun Rojeke wiha renge ye ku esîrun yanî zor e, rojeke zehmet e, zor e. Yanî ew tirî beriya wê Rabbî Alem got feîza nufixa fîs-sûrî. Ew roja ku hate pifkirin sûrê, ha ew roj, ew roja ku Rabbî Alem behsa wê kir, ew roj rojeke zehmet e, rojeke ji te re bêjim Giran e. Malûm e giraniya wê pir e ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de behsa behsa giraniya wê roja mezin kiriye. Her wekî Sûrê Hec di ayeta yek û di duwa de ku Rebbê Alemê gotiye Estaizu billah Ya eyyuhennasu itteqû rabbekum. Gelî gelî însana, gelî mirovan, îtteqû rabbekum. Yanî xwe biparêzin ji Rebbê xwe, yanî weke bêjin ji ji Xwedayê xwe, Ji Xwedayê xwe ji ezabê wî yanî her wekî bêje biparêzin. Înne zelzeletes-saeti şey'un azîm. Bêguman ew erdheja roja qiyametê bûyereke mezin e. Yewme ew roj, ew roja qiyametê, terewneha tezhelu kullu murdiatin amma arda'at. Ew roja wiha giran go, roja qiyametê, rojeke wiha ye go, her dayika şîrdar go şîr dide zaroka xwe, go ji te re bêjim ew şîr dide wê zaroka xwe jê şîr dimije, şîrmija xwe. Ji te re bêjim jê bêhay dimîne. Yani weke em bêjin haya wê jê namîne. Tê malûm e ne mimkun e ku pîrekeke ku em bêjin şîr bide zaroka xwe ku hê şîr dixwe û ji te re bêjim haya wê jê nemîne, zaroka xwe ji bîr bike. Tiştekî wiha ne mimkun e, nabe, misoger nabe. Lê belê ew roja qiyametê rojeke wiha ye ku dê weledê xwe ji bîr dikin. Haya wa ji wan namîne. Weted'u kullu zati hemlin hemleha Dîsa ew roja qiyametê rojeke wiha ye ku her jina ku li halekî ne dûrî huzûra we ku bi heml in berê xwe davêje, hemla xwe davêje. Ha rojeke wiha ye. Wetara nnase sukara wema hum bisukara Dibê Ti mirovan dibînî, însana dibînî ku serxweş in, tu bêmlekê ha serxweş in wisa, ti însanê serxweş wisa çin û tên, nizanin çi bikin. Ha bi tu wa dibînî wê roja qiyametê ti însana dibînî her wekî serxweşan e. Belê wema hum bisukara lê belê ew nakê ne serxweş in ji ber çi wiha ne? He welakinne ezaballahi şedîd. Sedaqallahul azîm. Ji ber ku ji ber ku ezabê Xweda pir dijwar e. Rabbî alemê ya Rabbî tu hefza me bikî ya Rab. Hewza me bikî ya Rab. Rojeke wiha ye. Ha her wekî van ayetê hanekê Rabbê alemê behsa behsa wê roja giran dike feîze nuqire fîn naqûrî fezalike yewmeîzîn yewmun esîr. Ha eger em Em vê ayetê em wiha em fehm bikin, ew roja pifa yekem ku qiyamet radibe erd diheje, ew roj rojeke giran e. Yan jî yan jî dibe ku mane mane roja qiyametê be, roja mehşerê piştî ku însan radibin. Piştî ku însan şiyar dibin ji wê xewa dirêj. Ê xewa dirêj. Te dît ayet Sûre Yasîn de dibêje. Dibêjin Seydu Bîllah Men be'ethena min merqedina. Gelo kî me ji vê merqeda me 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 sax kir, me rakir? Kî? Dibêje ware bersiv tê dayîn. Hâzâ mâ we'ade'r-Rahman we sedeqe'l-Murselûn. Ha ev e, ev e ew roja ku Rehman, ew roja ku Xwedayê me, Rebbê me, ez ji te re bêjim we'd kiribû. Ewan qasidê ku hatibûn şandin, ewanekî rast gotine we sedeq, sedeqe'l-Murselûn. Dî dibe ku ji te re bêjim mane dibe ku ev nakê ye. Eger ku em bêjin fedalike yewmeîzîn yewmun esîr. Ev roja han rojeke giran e. Em vir bisekinin, em bêjin em vê ayetê em wiha xilas bikin, wê hingê em em bêjine çi? Em bêjin ew roja qiyametê rojeke giran e. Roja qiyametê rojeke giran e. Lê belê ev giraniya hanakê ne ji bo mumina ye. Ji bo însanê bêbawer e. Temam. Ji bo mumina ev hêsan e. Ha eger go em vê ayetê hanakê, em vê ayeta hanakê em bêjin li vir xilas nabe, ayet bi ayeta pey re jî em îrtîbata wê çêbikin, he? Ha wê hingê. Em wiha dibêjin, Fezalike yewmeizin yewmun esîr alel kafirîne geyru yesîr. Ji bo kafira ew rojeke zehmet e. Yanî ji vê zehmetiya hanekê însanê mumin tesîra wa li ser mumina çênabe, ji bo muşrika, ji bo kafira, ji bo însanê bêbawer, ku Rebbi Alemin di ayeta pê dibêje, Alel kafirîne geyru yesîr. Ji bo însanê kafir, ji bo însanê bêbawer ne rojeke hêsan e, rojeke giran e. Ser ji bo însanê kafir geyru yesîr, ne hêsan e, ne rehet e ew roj. Yanî Rebbê Alemê di vê ayeta hanekê de ji wan kafira re dibêje, dibêje ew roj ew ê rojekî, rojeke giran be ji bo kafira. Eger em vê ayetê eleqa wê bi ayeta pê re bikin. Fezalike yewmeizin yewmun esîr alel kafirîne geyru yesîr. Eger em îrtîbata her du ayeta em bi hev re bikin. Lê belê eger em ayeta berê em li wir de xilas bikin, em vê ayetê îrtîbata bi hev re çênekin, haweyeke wiha çêdibe, Feîza nuqira fîn-naqûrî fedalike yewmeîzin yewmun esîr. Ew roja qiyametê ji bo her însanî, ji bo temamê însana ji te re bêjim ew ê zehmet be. Te misliman jî, kafir jî, temamê însana. Tên malûm e zehmetiya mislimana jî tên yanî tê Rebbê alemê bêje Dibêje her kes ew ê di wir de derbas bi ser cehennemê. Yanî hema ew dîtina cehennemê jî neûzubîllah însana ew ê ji bo însana zehmet e însan wê cehennemê ser ser pira siratê dema ku însan derbas bibe. Hema dîtina wê bi xwe jî ji bo însana zehmet e. Yani însan înşallah Rebbê alemê me me ji ezabê dojê cehennemê me me biparêze me muhafaze bike înşallah. Lê belê dîtina wê bi xwe jî zehmet e. Îdî ji bo Temamê însana zehmet e. Îdî malûm e got ayeta pey de îca got Rebbi Alem got ji bo kafir alel kafirîne geyru yesîr ji bo însanê kafir ji te re bêjim ne ne hêsan e zehmet e ku Rebbi Alemê xusûsen yani em bêjin kafir lefzê alel kafirîn anî pêş ji bo xatirê wisa em bêjin yanî Serê wê nake em bêjin wisa were sekinandin ku bala însanê were kişandin bal ve ji bo kafira ji bo kafira ne rojeke hêsan e. Ewan însanê ku di kufra xwe de israr dikin û malûm e li gor zimanê erebî ku di vir de yanî lefzê kafir bi îsim hatiye bi îsim hatiye ne gotin mesela înkar gotina kafir bi xwe yanî di vir de tê fehmê ku Ev nake ji wan re bûye ehlaq. Exlaqê wan e ke ev e, naguhere. Mesela Ebû Cehîl însanek kafir bû, muşrik bû. Tê Rebbi Alem dibêje, Bi eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Bi tu şiyar bikî jî nekî jî weke hev e. Yani ev însanê han bawer nakin, îmanê naînin, naînin. Ji bo wê yekê yani ji wan însanan re ev bêbawerî bûye ehlaq. Bûye ahlaq. Êdî Rebbê Alemê bi van bi van ayetê hanekê dixwaze ku wan însanê kafir malum ev ayetê han li Mekkeyê nazil bûne Rebbê Alemê dixwaze ku wan însanê bêbawer wan şiyar bike ji bo vê kufra wan kê we tehdîd bike û dilê mumina jî rehet bike bizanibin ku Rebbê wa li cem wa ye li ba wanekê ye bi wa re ye wanekê bi tenê nahêle lê belê ji bo kafira ji te re bêjim Yanî rojeke zehmet e. Her wekî got sûrê Leyl de jî Rebbê Alemê di ayeta deha de ez ne şaş bim go gotiye Estaizu billah fesenuyessiruhu lil-usra em ê wa bixine zehmetiyê, zoriyê de. Di vir de jî Rebbê Alemê got ku alel kafirîne geyru yesîr ji bo însanê kafir, ji bo însanê bêbawer Ew roj, rojeke zehmet e, ne hêsan e. Êdî gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, ewan ayetê ku derbasbûyî Rebbê Alemê ku ji pêxemberê xwe aleyhîsselam re got ku wan şiyar bike û wiha bike, wiha bike, wiha bike. Ha, dema ku van însana wisa biya te nekirin, sebir bike, ji bo çi jî? Ji bo ku rojeke wiha giran ku vêga me behsa wê kir, rojeke wiha giran, rojeke wiha zor û zehmet li benda wa li pêşiya wanekê ye, ew Rebbê Alemê wanekê bigire û ew nekê ji ezabê Rebbê Alemê nafiltin. Got Rabbê Alemê Inne batşe Rabbike leşedîd. Ew girtina Rabbê Alemê zehf şîddet e got dema wa girt ew însan nafiltin. Di hedîsa de her wekî hatiye gotin dibê cehennem roja qiyametê ji te re bêjim bê 70,000 hevsarê we hene her hevsarekî 70,000 milyaket digirin êrîşê dadixe ser ehlê mehşerê ku însan ditirsin. Û dema ku Rebbê Alemê wan însana bêbawer davêje nav agirê cehennemê, ji cehennemê dipirse, dibêje hel helîm tele'tî, dibe ey cehennem ma tu tijî bûyî ev ka însan hate avêtin nava te, dibe we teqûlu hel min mezîd, dibe ya Rebbî ma hê jî tune ne, hê jî bavêje ji min re, Têr nabe, la tubqî we la tedr. Yani ew aye, ew cehennem kesekî serê piya nahêle. Têr nabe jî, têr nabe. Ew çiqas di werê însan avêtin nav de, ew cehennem têr nabe. Rebbê alemê hefza me û we temaşevan hêja ji ji tengasiyê roja mehşerê, ji ezabê qebrê û ji roja roja sîratê me muhafeze bike, me ji ezabê xwe biparêze înşallah. Me we teva di bin bayraxa Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam de li ser hewzê Kewserê me bigihîne hevdu û Rebbê alemê heşra me digel wî bike, digel însanê qenc, eshabiyê Pêxemberê Xweda, weliyê Xweda, qencê Xweda bike. Me û we guhdarê hazir, we temaşevanên hêja, me teva daxilî ceneta xwe bike. Û Rebbê alemê xisûsen van meh û van mehê, van rojê bi qîmet ku serê sê meha ye, Rebbê alemê bi xatirê van rojê bi qîmet, van mehê bi qîmet bike û me me gunhê me efû bike û ji te re bêjim gunhê me kirine efû bike, gunhê me bistrîne ya Rebbî. Ya Rebbî tu bi xatirê van roj û mehê mehê mibarek ya Rebbî tu tu rehma xwe li miriyê mislimana guhdarê hazir, temaşevanê hazir bikî û Rebbê alemê Rehma xwe li wan ke û cihê wan bike cennet înşallah. Gelê temaşevan hêja guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin em ji we hêviya dua dikin Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.